Em gotina Xwedê bi hev re bibîsin. Ew nameya ku Xwedê dixwazê bidê me îro. Li ser wê nameyê, li ser wê gotinê em jiyana xwe geş bikin bi Xwedan Îsa Mesîh re. Çima Xwedê dihêle ez bendewar bim? Bendewar yanî muntezir. Çima Xwedê dixwazê ew dihêlê ez bendewar bim? Ez jê dixwazim lê di wî wextî de nadê min. Dihêlê ez bendewar bim, dihêlê ez bisekinim, dihêlê el bende bim. Çima? Dema ku bendewarî beşek ji plana Xwedê ye, huwe cuz min xuttet Allah, ne bi derengxistina wî ye. Yanî wexta ku el bende dimînim, wexta ez bendewar dimînim, indema entezir er-Reb. Ev bendewariya min beşek e, cuz'ek e ji xiteta Xwedê ji heyata min re. Ew texîra hanê û ew intîzara hanê, ew ne ino Xwedê li ser min texîr dibe an jî Xwedê min ji bîra kiriye. Beşek ji plana Xwedê ye. Di Kitêba Pîroz de an ayet, ez ê ayetna bixwînim ji pirtûka Îşaya. Guh bide gotina Xwedê çi dibêje, di beşa çilî de dest pê dike ji ayeta 28 a. Pirs dike, dibê, Ma tu pê nizanî? Ma te nebihîstiye? Xwedayê herheyî, Xudan e. Wî binê dinyayê afirand. Ew ne diweste ne jî qels dibe û fêmdariya wî qet nayê zanîn. Temam dike dibê, Ew hêze dide westayayan, el-muntezirîn, an jî ew kesê ê ku li bende dimînin. Xwedê çi didê wana? Hêviyê dide wana. Ew hêzê dide westayayan, qeweta bêtaqetan zêde dike. Yanî heger ez û te bêtaqet bin, Xwedê wê qeweta me zêde dike. Qeweta bêtaqetan zêde dike. Ciwan ciwan jî diwestin, yanî eşşebab, ciwan jî diwestin û qels dibin, xort diterpilin û dikevin. Lê bala xwe bidê de çi dibêjê. Lê kesên li benda Xudan in hêza xwe nû dikin û hîn zêdetir wekî eyloyan yanî el-nusûr wekî eyloyan baskên xwe vedikin û bilind dibin. Ew dibihîzin, ew ew dibezin lê qels nabin, ew dimeşin lê nawestin. Kî ne ev ê hanê? Ew ê ê ku li benda Xwedan in, ew ê ku li benda Xwedan dimînin, ew ê ku li tiştê bilez nagerin lê li benda Xwedan dimînin. Xweda dihêle ku ew wek eyloyan û wek xezalan dibezin. Dema ku bendewarî beşek ji plana Xwedê be. Ez dixwazim pirsekê bikim ji her yekî ji wan. Ya herî zehmet di jiyana herheyî de çi ye? Wexta ku em vê pirsa hanê dibîsin, ez bawer dikim piraniya wê yê bêjin, ez ê pir bersîva bibîsim, lê piraniya wê yê bêjin yê bê bendewarî ye, el-intizar. Ez bawer dikim piraniya we yê vê bêjin. Bendewarî, wexta ke ez Ez disekinim, ez li benda tişkî dimînim. Çiqasî zehmet e. Hîn di jiyana herheyî de pir zehmet e. Tu dua dikî, bersiv tune ye. Ge bersiv hat jî pir dereng werê. Tu kar dikî lê tu berê karê xwe nabînî, tu berhemê wê nabînî. La tera themaran. Tu berhemê karê xwe nabînî. Tu dilsoziyê dikî lê. Tiştek nayê guhertin di rewşa te de. Her tişt wek xwe dimîne. Lê îro ez dixwazim pirsekê bi rengekî di bikim. Ez naxwazim pirs kim û bêjim çawa ez ê bendewariyê tehmûl bikim. Lê ez dixwazim pirs kim û bêjim çima Xwedê bendewariyê hilbijart? Limaza xtara Allah el-intizar? Ji bo çi? Em jê pirs dikin, ya Xweda te çima bendewarî hilbijart ku tu bi min re pêk bînî? Ji bo çi? Tu dizanî ez pir diwestim ji ber wê. Tu dizanî ez ez xwe winda dikim wexta ke ez ez ji te dixwazim û tu bersivê nadê min. Wexta ke ez bi te re daxifim û tu bersivê nadê min, deng tune ye. Tu pê dizanî ez pir diwestim, ez pir dêşim, ez tembel dibim. Xweda pê zanê, lê ya Xwedan çima te bendewarî hilbijartê ku tu bi min re pêk bînî? Ji bo çi? Tê çi bikê wexta ku tu îro fêhm bikê eno Xwedê dikarê daxwaziya te îro bi jî bînê, lê nake. Dixwazê ku tu li bende bimînî. Ji qest dixwazê tu li bende bimînî. Tê çi bikê wexta tu vî tiştî zanîbê. Dikarê anha, îro, daxwaziya te bi cî bînê. Lê dixwazê tu bisekinî. Tu li bende bê. Dixwazê bendewariyê bi te re pêk bînê. Tê çi bikê li wî wextî de? Ne ji ber ku ji te hez nake. Ne ji ber ku te ji bîr a kiriye. Lê ji ber ku tiştek girîngtir, muhimtir heye ji pêkanîna daxwaziya te bilez. Tiştek muhimtir heye, ino ji te re anha, îro, di vê saetê de, di vê deqê de daxwaziya te bi cî bîne. Tiştek muhimtir heye. Ew tiştê muhimtir helbet em ê zanîbin. Tê çi bike ku tu îro fêm bike ino Xwedê îhtîmamê bi şexsê te dike. Şexsê te ê ku ew dixwaze tu bibî. Ew şexsê ê ku Xweda dixwaze tu bibî ew. Xwedê îhtîmamê dike te çêkê, te bikê ew mirovê ew dixwazî. Bêtir ji pêkanîna daxwaziya te. Helbet daxwaziya te ji bo Xwedê girîng e, muhim e. Xweda Xweda pê difikirê, dixwaze ji te re bi cî bînê. Lê dixwazê destpêkê te çêkê, te bikê ew mirovê ew dixwazê. Ew mirovê ku xitet kiriye ku te bigihînê wê şexsê hanê. Dixwazî hîn te çêkê. Ew ji bo Xwedê muhimtir e. Wexta ku em demê dipîvin em bi saetê demê dipîvin. Yanî neqîs el weqt bi saa. Lê Xwedê çawa dipîvê? Xwedê demê bi bi geşbûnê dipîvê. Allah yeqîs el weqt bin nudc. Xwedê nabêjê ev deh salê te tu bawermend î. Xweda dinerê ka çiqasî tu geş bûye di baweriyê de. Mumkin e emrê te 20 sal bê di baweriyê de lê emrê te ê rastî di geşbûnê de salek e. Û mumkin e saleke te ye di baweriyê de lê geşbûna te yî di baweriyê de geşbûna te yî ruhanî, mezinbûna te yî ruhanî emrê wê 20 sal e, zêdetirî 20 sal e. Ji ber vê ya ême em demê bi saet û rojan dipîvin, lê Xwedê demê bi geşbûn û meznahiya ruhanî dipîvê. Tiştekî ji bo me gelekî mezin e, gelekî hêja ye ku em vê fêm bikin. Ino Xwedê çawa geşbûna min, mezinbûna min dipîvê? Pir caran bendewarî ne nîşana derengxistina plana Xwedê ye. Ya Xwedan dereng ma. Plana te, xitata te di jiyana min de dereng ma ya Xwedan. Çima? Bendewarî ne nîşana dereng xistina plana Xwedê ye. Lê çi ye? Nîşana ku Xwedê wî mirovê ku yê wê planê hilgirê, rakê, barkê li ser piyê xwe, wî amade dikê Xwedê. Bendewarî yanî el-intizar huwe alamet enne Allah yuheyyi zalike ellezî seyehmil hazihi el-xutta. Xwedê wî amade dike. Xwedê dixwaze te çêke, te amade bike, te hazir bike. Bêtir ji ino wê daxwaziya te bi cî bîne. Ji ber vê ya Xwedê Xwedê bendewarî hilbijand. Ji ber vê ya Xwedê xtiyar kir ino bihêlê wextik hebe tu tê de bisekinê. Tu bendewar bê, tu li bende bê. Di vî wextê hanê de Xwedê te çê dike. Xwedê di jiyana te de kar dike. Berî Xwedê di wê daxwaziya te de kar bike, di wê di jiyana te de, di kesayetiya te de, di şexsiya te de kar dike. Ev ji bo Xwedê gelekî muhimtir e. Xwedê di mirovê bendewar de kar dike bêtir ji rewşa derdora wî. Yanî tu mirovekî te tişt ji Xwedê xwest û tu li bende plana Xwedê yî ku di jiyana te de çêbibe. Rewşa derdora te nehat guhertin, lê ew bû bê guhertin, lê ne destpêkê. Destpêkê Xweda jiyana te, Xwedê te diguherînê. Xwedê di jiyana te de, di fikrê te de, di dilê te de, di armancên te de, ehdafê te de, Xwedê di wan de dişixule. Xwedê di wan de kar dike berî rewşa derdora te çêbike. Wexta ku Xwedê te biguherînê, rewşa derdora te tu bê erê tu bê na yê bê guhertin. Madam te hat guhertin, rewşa derdora te helbet ew ê jî bê guhertin. Em li çîroka Pêxember Yûsif binarin. Salên ku Yûsif derbas kirin, ji destpêkê de em bêjin, Xweda xewnik da Yûsif wexta ku hîn ciwan bû. Kengî ew xewna hanê di jiyana Yûsif de pêk hat? Piştî gelek salan. Ew salê ê ku derbas bûn heya xewna ku Xwedê da Yûsif çêbû li valayiyê çûn? Helbet na. Xwedê di jiyana Yûsif de, di fikrê Yûsif de, di kesayetiya Yûsif de karekî pir mezin dike. Ew salê hanê li valayiyê neçûn, winda nebûn. Ew sal Xwedê di jiyana wî de kar dike, di zindanê de, di mala Potîfar de, di wexta ku zilmîtî li wî dihat kirin, di her wextî de Xwedê bi wî re bû, Xwedê kesayetiya wî, şexsiyeta wî çêdikir, ji nû re çêdikir. Heger berpirsiyarî yanî mansib an jî mesûliyet wexta ku ew berpirsiyarî ji te re bê dan, Yanî heger mansibek ji te re bê dan, berî ku tu çê bibê, tu amade bê, ew mansibê hanê, ew berpirsyarî yê te hilweşînê, yê te bişkînê, yê te tune bikê. Ji ber vêya Xwedê destpêkê te çê dikê û destpêkê Xweda Yûsif çê kir, berî ku bibe bihêlê ku ew mirovê duwemîn bû di Misirê tevî de. Berî ku wê mansibî pê diyê de, Xwedê Yûsif çêkir. Xwedê kesayetiya Yûsif çêkir. Xwedê fikrê Yûsif çêkir. Heya ku hat amadekirin, dûv re Yûsif ji zindanê hat derxistin bêyî ku ew bixwaze. Bi wê hêsaniya hanê ji zindanê hat derxistin û hat bû mirovê duwemîn piştî Firewn. Di pirtûka pîroz de Xwedê navbera dana xwe ji te re û navbera amadekirina te de ti carî naveqetînê, la yefsil, navbera etiya xwe ji te re, dana xwe, û navbera ku te amade bikê, wa ji hev qut nakê. Yanî te tiştek jê xwest, Xwedê te Xwedê tiştê te jê xwestî nadê aliyekî. Lê Xwedê wê dihêlê, Xwedê ser wê dişuxilê û li ser te jî dişuxilê. Li ser te dişuxilê lû te amade dikê, te çê dikê. Û wê Xwedê her diya bi te dê. Wexta ku Xwedê dana xwe bidê te, wexta ku te amade kiribê, dana wî yê ji te re bimîne, Îblîs nikare ji te bistîne. Lê heger hîn tu ne amade yî û ew dana hanê gihişt te, em zarokê xwe qiyas bikin. Zarokê me wexta tiştekî dixwazin ne li gor emrê wa ye. Em ê em ê bi wa din. Na, em ê li bende bin heya ku zarokê me çê bibin. Wexta ku emrê wî bigihê wî emrê gereke ev tişt ê wî bê em didinê de. Em dikin nav destê wî de. Zarokê lawê te ji te re bêje bê ka ji min re motorkî bikire. Lewa emrê wî hîn 5-6 sal e. Zarok in he 5-6 salî dajon jî. Lê ne ê wî ye. Çê nabe. Di qanûna dewletê de heya emrê 18 derbas nekî çê nabe. Gereke gereke şahada wî hebe. Tiştên hene em ji Xwedê dixwazin û em dibêjin Xwedê aniha. Wek zaroka, aniha, ez aniha dixwazim. Xwedê neda çima? Ne, Xweda dixwazê te çêke. Xweda dixwazê destpêkê bihêlê tu bielmê, tu fêr bibê, tu zanîbî baş wayê, dûv re Xwedê yê têkê nav destê te de. Xwedê hez dike. Wek ku dê û bav şa dibin wexta tiştekî didin zarokên xwe, Xwedê jî şa dibe wexta tiştekî didê me. Em jî zarokên Xweda ne. Xwedê wê berpirsiyariyê didê te wexta ku di dilê te de dişixulê, di dilê te de kar dikê, di fikrê te de kar dikê, te amade dikê û dana xwe didê dide nav destê te. Ji ber vê ya Xwedê roj ji bo Xwedê ne tenê hema ji bo ku dem derbas bibê lê murûr el weqt na, Roj ji bo Xwedê amûrek e, edatek e ku bi wêya hanê, bi wê amûra hanê, bi wê edata hanê te te digihênê wê pîrozbahiya ku ew dixwazê. Te amade dike ku tu bigihê wê teqdîsê ya ku ew dixwazê heya ku dana xwe bikê nav destê te de. Ji bo van tiştê hanê gerek em zanîbin roj ji ber ji bo Xwedê ne hema tenê ji bo ku dem derbas bibe, bê hewqas sal derbas bibe. Xweda wan roja bi kar tînê di jiyana te de ku te çêkê, bihêlê ku di wan roja de tu geş bibê. Çiqas tu îtaeta Xwedê bikê, hewqesî tê wan roja kurt bikê. Çiqas tu îtaeta Xwedê nekê û tu guh nedê gotina Xwedê, hewqesî Tê bihêlî ew roj ji hev vezînin, dirêj bibin, dereng bimînin. Tu li ser îtaeta xwe bişuxile. Çi qas îtaet bikê hew qeysî zûtir tê bigihê. Cotkarek dibêje bi kurê wî tim dixwest berhemê daran zû bi zû jêkê yanî thamar eşşecer dixwest ku zû bi zû jêkê. Bavê wî jê re got, Heger tu berekî dixwazî, berhemekê tu dixwazî, thamarekê tu dixwazî tu dikarî zû jêkî. Lê heger tu berhemeke gihîştî dixwazî tê li benda wê bimînî. Li bende bimîne. Wext pê diyê de. Her çê bibe. Em bê anha em bê zeytûnik. Zeytûn berî ku çê bibe wexta ku tu tu rakê tê feydê jê bikê. Tu feydê jê nakê. Lê li bende bimîne. Hinek wext pê diyê de heya çê bibe tê tê zeytûneke gihîştî tê ji xwe re rakê ku dikarî bê feydê jê bikê. Xweda jî, Xweda ne dixwazê, ne tenê dixwazê di tiştekî bidê te. Xweda dixwazê tiştekî bidê te, lê Xweda dixwazê tiştê gihîştî bidê te. Dana Xwedê dixwazê gihîştî bê, nadic bê. Dixwazê têkê nav destê te de, da ku tu feydê jê bibînî. Da ku tu tehmeke xweş jê bikê. Ne tenê em jê bê, bi kurmancî em jê bê kerik. Çawa yanî kerik? Kerikê? Ha? Çi? Ne tehl, na kerik yanî. Hîn çênebûye, hîn çênebûye. Kerik. Em wilo jê re dibêjin. Xwedê naxwazê kerikekê bidê te. Xwedê dixwazê tiştekî ku gihiştî bê, fêkiyekî gihiştî bê. Bendewarî çi jî dike? Bendewarî kişf dike em li ser kî an li ser çi piştgiriya xwe dikin. Me têkiliya xwe, îtîkala xwe çe kiriye ser kî an jî ser çi? Bendewarî vê kişf dike. Gelekî hêsan e em bêjin baweriya me bi Xwedê tê. Gelekî hêsan e. Lê wexta ku bersiva em li benda wê ne ku ji Xwedê bigihê me dereng bimînê, em ê çi bikin? Baweriya me bi Xwedê tê erê, lê bersiv dereng ma. Tê çi bike ana? Tê hîn baweriya xwe bi Xwedê bînê? Pir cara jî em difikirin baweriya me bi Xwedê tê. Lê wexta ku Xwedê dereng dimîne di bersiva xwe de em dibînin baweriya me ne bi Xwedê heye. Baweriya me bi dana Xwedê ku bi lez tê. Em baweriya me bi wê heye ne bi şexsê Xwedê. Yanî ez bi rengek dibêjim. Wexta ku em dibêjin Xwedê heye, erê Xwedê heye. Tu bawer dikê pê? Erê ez bawer dikim pê. Te dilê xwe daye de, helbet min dilê xwe û jiyana xwe jî daye de. Te tiştek ji Xwedê xwest piştî wê û Xwedê dereng ma. Te baweriya xwe winda kir. Em se dikin tu tu diçê tiştine di dikê. Tu îtîmadê ser xwe dikê. Çima? Me ne aniha te digot baweriya te bi Xwedê tê û te ji wî xwestiya. Çima tu li bende namînê? Li bende namînê ji ber ku baweriya te ne bi Xwedê dihat. Baweriya te dihat û wexta tu tiştekî ji Xwedê bixwazî, Xweda yê zû bi zû ji te re bike. Lê Xweda zû nekir. Yanî baweriya te bi dana Xwedê ku bi zû tê. Baweriya te bi wê dihat. Ji ber vê ya dereng Xwedê dereng ma, te çû ew karê hanê bi destê xwe kir. Te çû ji kesekî xwest. Te çû bi destê xwe ew tişt kir. Di li benda bersiva Xwedê nemayê. Zebûra 27 ayeta 12 dibêje, Li bende li bende Xwedan bimîne. Li bende Xwedan bimîne, bila dilê te bihêz û mêrxas be û li bende Xwedan bimîne. Liyeteşedded we liyeteşecce qelbek wentezir Rebb. Li bende Xwedan be. Mala xwe pê dike de ayet nabêje bendewarî rewşa derdora te yê biguherînê. Lê dibêje wexta tu li bende Xwedan bê, Xwedan dilê te bihêz û mêrxas dike. Bendewarî dihêlê dilê te bihêz bê, quwet bê û mêrxas bê. Tiştê ku em dibînin di vê ayetê de eno Xwedê dest pê nake rewşa derdora te biguherînê. Lê Xwedê dest pê dike dilê te diguherînê. Bi dilê te dest pê dike ne bi rewşa derdora te yanî ez-zurûf el-muhîta bike. Xwedê ne bi wê dest pê dike lê bi dilê te dest pê dike. Dema bendewarî Xweda winda nake. Ew dema ku Xweda tê de sekiniye hîn dana xwe nedayî te, Xweda wê dema hanê winda nake. Tiştek li ba wî na li vala naçe. Ê te di dema bendewariyê de ji te we ye her tişt sekiniye. Her tişt sekiniye. Ezman sekiniye. Xwedê sekiniye. Melaîketên Xwedê sekinî ne. Kesek ji bo te tiştekî nake. Tu wilo dibê. Di fikra te de ye. Lê Xweda kar dike. Xweda ji bo te kar dike. Xweda di dilê te de kar dike. Xweda li ezmanan kar dike û Xweda di rewşên derdora te de jî kar dike. Xwedê tiştekî nahêlê illa û ji bo te tê de kar dike. Ji bo te kar dike. Lê hîn te bi çavê xwe nedîtiye. Li bende bimîne. Li benda wî bimîne helbet ew ê di wextê xwe de her tiştî ji te re bide xuyakirin. Xaça Xudan Îsa Mesîh bi xwe nîşaneke gelekî hêja û mezin e ji me re, dide xuyakirin ino Xwedê heta di wê demê de dema ku xuya dibe her tişt bêdeng e, Xwedê kar dike. Dinya helak dibû. Mirov helak dibûn, çareseriya gunehê tune bû, kesek tune bû ku karîbû qelenê gunehê xwe bide. Rojekê me dît Îsa Mesîh hat û hilkişiya ser xaçê. Ew ê bê guneh ji bo te bû bû guneh. Ew ê bê guneh û bê lenet ji bo te bû guneh û bû lenet. Ji bo te hilkişiya hilkişiya ser xaçê ew ê ku ti sûc di jiyana wî de tune bû. Yanî ji me re hat xuyakirin 400 sal derbas bû. Ji wan 400 salê re dibêjin dibê dema bêdengiya Xwedê, Xwedê tê de tiştik nekir. 400 sal, piştî 400 salî me dît Îsa Mesîh hat. Hat û qelenê gunehê da. Hema wilo. Hema wilo hat bû beden û qelenê gunehê da. Yanî ya Xwedan di wan 400 salî de tu ne bêdeng bû, yanî te kar dikir, yanî azman kar dikir, yanî te rewşa derdora me didît. Erê, me her tişt didît û min ji bo we kar dikir. Û her tişt wexta ku amade bû, Kitêba Pîroz dibêje dibê fî mil'i zeman yanî dema ku dem temam bû, di wextê wê de Îsa Mesîh hat û hilkişiya ser xaçê û ji bo te bû qurban û qelena qelenê gunehê da ji nav miriya rabû. Ji bo te ev tiştê hanê ji me re dide xuyakirin Xweda ne bê kar rûniştiya ji bo min û te. Ez û te gelekî hêja ne li ber çavê Xwedan Îsa Mesîh. Ji ber vêya tu carî ew ji dev me bernadê. Kesekî got, kesekî xizmetkar got, Bendewarî, bendewariya Xwedan ne windakirina demê ye, leyse madiat madi'a lilweqt, lê bendewarî ew riya ku Xwedê tê de, Canê wî mirovî amade dike, ew mirovê ku Xweda dixwaze hemû daxwaziyên xwe, hemû pîrozbahiyên xwe têkê jiyana wî de. Bendewarî ew rê ye. Rêya ku tê de Xweda wî mirovî amade, canê wî amade dike, dil û fikrê wî amade dike ji bo ku dara Xwedê, pîrozbahiyên Xwedê ji xwe re bistîne. Ew ê bendewar di. Di selbiyê de yanî bi fikrekî selbî najî. Ew ê bendewar li gorî ramanên neyînî yanî ra fikrê selbî jiyana xwe derbas nake. Em geleka dibînin bi wî fikrê hanê jiyana xwe derbas dike. Tu çi jêr bêjê dibê çê nabê. Tu çi jêr dibêjê dibê xera bû. Tu çi jêr dibêjê dibê hêvî nema, emel nema, reca nema. Tu çi jêr dibêjê dibê xelas, çare ji vî mirovî tune. Ev mirov nayê guhertin. Ev karê ku ez dibêjim, ev karê ê ku ez dikim nakim çê nabe, yekcar çê nabe. Xwedê jî alîkariyê tê de nake. Çiqas car me ev gotina hanê bihîstiye. Ev zarok ez dikim nakim çê nabe. Yê wilo bimîne. Ev zarok tu feyde, tu xêr jê nayê. Ev kar tu xêr jê nayê. Mirovin hene timî fikrê we ev e. Her wextî de fikrê we ew e. Mirovê ku bendewarekî rastî ye, Xwedê nas dike û dizane ew bendewarî, ew întîzar beşek ji plana Xwedê ye. Ew kesê hanê di wê di wî fikrî de jiyana xwe derbas nake. Bendewarî, el-întîzar, li gor Kitêba Pîroz ne tembelî ye. Di wî wextê hanê de Xweda tiştekî bi te re çêdike û tu jî kar dikî bi Xwedê re. Baweriya te bi wî girêdayî ye. Te li ser jiyana xwe dişuxilî. Te îtaeta dengê Xweda dikî. Madem tu li benda wî û ew hêvî di dilê te de ye Xweda kar dike, ew gelekî hêja ye. Gelek. Tu rê didê Xweda nihîn karê xwe bi azadiya xwe di jiyana te de çêbike. Bendewarî ne tembelî ye, lê bendewarî dua ye. Bendewarî dilsozî ye. Bendewarî xebat e. Bendewarî mezinbûna ruhanî ye. Bendewarî li gor Kitêba Pîroz. Ev e. Heya ku Xwedê qapî vekê. Heya Xwedê qapiyekî ji cem xwe vekê. Bendewarê rastî jiyana xwe winda nakê. Jiyana xwe bernadê. Jiyana xwe nasekinînê. Têkiliya xwe li ser Xwedê bernadê. Gotina Xwedê bernadê. Baweriya xwe bi Xwedê winda nakê. Bendewarê rastî bi dilsoziya xwe berdewam dike bi Xwedê re, bi emaneta xwe bi Xwedê re bendewar dike. Çi ye ew tiştê ku te ji Xweda xwestiye û heya aniha tu li bende yî? Çi ye ew tiştê ku te kiriye nav destê Xwedê de û te pir ji bo wê li me kir û yimkin heya ana tu ji bo wê li me dikî û hîn tu li bende yî? Çi ye ew tiştê hanê? Di nav navbera xwe û Xwedê de bêje. Wexta ku te ew tişt kir nav destê Xwedê de û tu li bende yî, rojek, dido, deh, mehek, dido, sisê û hîn çênebû. Gelo te ji Xwedê re got? Tenê te ji Xwedê re got ya Xwedan rewşa derdora min biguhere? An jî te ji Xwedê re got ya Xwedan wî tiştî bide min û rewşa derdora min biguhere û min jî pê re biguhere. Min jî pê re biguherîne bera ez ew mirov bim ê ku tu dixwazî. Kesayetiya min bera li gor daxwaziya te bê, li gor ku tu dixwazî, ne li gor ku ez lê digerim û ez dixwazim. Dibe ku em nikarin dema bendewariyê kurt bikin. Lê tu dikarî dema bendewariyê tu bihêlê ku bibin salên geşbûnê. Salên geşbûnê di têkiliya te ya bi Xwedê re. Tu bihêlê ku geş bin ew sal. Ew dema hanê geş bê di navbera te û Xwedê de. Tu be dema întîzarê, wextê întîzarê. Tu bihêlê ku di navbera te û Xwedê de dua bê. Tu bihêlê ku Tu jê re bide xuyakirin Xwedan hew qeysî ez bi te bawer dikim. Hîn bêtir tu xebatê bikî, tu xidmetê bikî. Hîn bêtir tu li ser jiyana xwe kar bikî, ser gotina Xwedê. Çiqas mirov bawermend di nav me de hene ê ku dişoxilin gotina Xwedê bêtir fêm bikin, dixwînin. Çiqas kes di nav me de hene. Çiqas mirov îro hene mijûl in bi gotina Xwedê. Çiqas hene? Di nav me de ey ku li vê derê çend kes hene? Ê ku fikrê wan meşgûl e li ser gotina Xwedê dixwînin, li ser mijûl bin, yeteemmelûn fî kelîmetillah. Çiqas kes hene? Çiqas kes hene di nav me de bi peran kitêbya, kitêba dikirin ji bo xwe, ji bo ku fêrî gotina Xwedê bibin. Çiqas kes di nav me de hene? Ê ku ne xem e ji bo wana herin kitêbekê bikirin bi peran. Tenê ji ber ku dixwazin tiştek heye dixwazin tê de ser bixwînin û ser mijûl bibin. Çiqas mirov di nav me de hene. Ez bawer dikim gelek gelek gelekî kêm. Gelek. Hîn bêtir wexta ku tu ji kesekî re bêjî here kitabekê ji xwe re bikire. Çiqas kes di nav me de hene hatina civînê ji bo wana bingehîn e, esas e. Çiqas kes di nav me de. Karê wî hebê lê tune bê. Ev dema civînê ye, dema civînê ji bo min pîroz e. Dema civînê de ez ê li dêrê bim, di nav xwişk û birayên xwe de bim. Birakî me got, karê xwe berda û aniha nik karekî din dît. Çû ba wana ji wan re got ku şertekî min bi we re heye, heger ez bi we re kar bikim. Şertê min ino rojên li cem min hene di heftiyê de, di wan rojê hanê de civîn heye li ba min, xidmeta min heye li dêrê, ez nikarim zêde kar bikim. Wextê karê xwe zê temam bikim û ez ê herim. Ez ê herim dêrê, karê min li dêrê heye. Jê re gotin, Bere, dimeşê weke tu dixwazî. Çiqas kes di nav me de hene vî tiştê hanê bi xwe re bi rastî dikin. Kes min jê re negot wilo wilo bike. Lê ew bi xwe dît ku berpirsyariyek ji Xwedê ye, di nav destê wî de ye, gerek pê rabê. Wî bi xwe wilo kir û Xwedê nemet daye de û hişt ku Xwedanê şixul jê re heta ku li wir kar neke. Lê ew şehadeta ku ji wî re eno kesek heye, ew qeysî dilsoz e bi Xwedayê xwe re ji bo karê xwe, ji bo xidmeta xwe. Çiqas kes di nav me de hene wilo difikirin, wilo kar dikin. Xweda dixwaze wan mirovê wilo bibîne. Xweda wan ev kesê ê bi vî rengî xwedan tê xwedan tiştekî mezin di riya wa re dike di nav gelê xwe de. Xweda li wan mirova digerê. Ew ê ku ne tenê bi bi gotinê dibe ya xwedan ez amade me. Min bişîne cihê ku tu dixwazî. Her kes dikarê wilo bêje. Lê wexta ku Xwedê rastî ji te re bêje û dixwazê te bişîne tê herê. Çiqas zehmet e. Xwedê li wan mirova digerê. Tu dikarî bêjî Xwedan îro tu jê re bêjî ya Xwedan ez ew kes im, ez ew kesê ku ez ê li benda te bim, ew kesê ê ku cihê tu bixwazî ez ê hermê de, karê tu bixwazî ez ê bikim, heta lew ew cî ne bi dilê min bê, heta ew kar ne bi dilê min bê, lê ez ê bikim. Heta lew bendewarî ne bi dilê min bê, ez tê de pir diwestim. Ez xîreta xwe winda dikim, lê ez ê li bende bim le'nû ti tiştekî di jiyana min de dike. Xwedê naxwazê tenê rewşa derdora te biguherê, lê dixwazê bi te dest pê bike, dil û fikrê te biguherîne. Ka xwişk û birayê min em li pê bisekinin û em li mê bikin. Çavê xwe min re damirîne, gotina ku Xweda kir ser dilê te de pê bifikire. Bifikire bûyî tiştê hanê ku te ji Xwedê xwest mumkin berê mehekê, mumkin e berê salekê, mumkin e gelek sal di ser e derbas bûne û heya anha bersiv nehatiye. Tu dikarî îro ji Xweda re bêjî ya Xwedan îro min fêm kir. Tu ji min hez dikî û te min ji bîra nekiriye. Lê ev dema bendewariyê tu di jiyana min de kar dikî. Di dil û fikirê min de tu karekî mezin dikî. Îro min fêm kir hey Xwedan tu ne tenê di dawiya rê de, di dawiya meseleyê de tu kar dikî. Lê ya Xwedan di her gavekê de, di vê riya ku ez tê de dimeşim, di vê dema di dema bendewariyê de, di her gavekê ji vê riyê, di her deqekê ji vê dema hanê tu tê de kar dikî hey Xwedan. Ji bo min, di jiyana min de. Di dil û fikr û jiyana min de tu kar dikî. Heya ku tu bihêlê ez bibim ew kesê tu dixwazî. Tu dixwazî bereketekê bi min dê, bereketeke gihiştî bê, bereketeke gihiştî bê hey Xudan ku ez tehmik xweş jê bikim. Ez navê te pîroz dikim Xudan Îsa Mesîh. Ez îtîraf dikim ya Xudan pir caran ez li riyên bilez digeriyam. Ez li danên bilez gojba te bigiyên min, ez li wan digeriyam ey Xudan. Û min hezkirina te, min hezkirina te dipîva bi çiqasî bilez, bi sir'et. Ti daxwaziya min bi cî tînî. Bi wê min dipîvahî Xudan. Li min bibore ji ber ku ez bêsebir bûm. Min fêr bike ya Xudan ku ez bi dilsozî li bende te bim. Ne bi gazin û girî, lê ya Xudan bi dilsozî ez li bende te bim Xudan Îsa Mesîh. Kesayetiya min, şexsiyeta min di dema bendewariyê de çê bike, geş bike. Li ser kar bike li gor tu dixwazî. Bihêle ku ez mirovekî dilsoz bim. Di vî wextî de, di dema bendewariyê de ez mirovekî dilsoz bim. Heta ku Ez amade bim hey Xudan. Ez amade bim ji wan tiştê ku ji bo pêşeroja min te amade kiriye ji min re. Ji bo wê berpirsyariya ku te amade kiriye ku tu bidê min. Di pêşerojê de Xudan Îsa Mesîh ez te pîroz dikim. Ez te spas dikim ji bo vê gotinê û ji bo vî wextê hanê hey Xudanê me. Ku te tiştek da me ku em pê fêm bikin hey Xudan. Ew dema bêdengiya te. Ne li hezkirineke ji bo te. Ne hino te me ji bîra kiriye. Lê belê ya Xudan nîşana hezkirina te ye. Nîşana ku tu bi me re yî di her wextî de, di her daxwaziyekê de, di her tiştekî em dikin, di xweşî û nexweşiyê de tu bi me re yî hey Xudayê me. Ji ber ku me heyata xwe, dilê xwe teslîmî te kiriye. Bera navê te pîroz û bilind be hey Xudan Îsa Mesîh ji ana heya dawiya dinyayê ku tu dengê zarokê xwe dibîsî û tu daxwaziyên xwe di jiyana me de û di riya jiyana me re jî pêk tînî. Nemeta Xudan Îsa Mesîh, hezkirina Bavê me ezman e û beşdariya Rihê Pîroz di jiyana me hemiya de bê û me pîroz bike. Bi navê Xudan Îsa Mesîh. Amîn.